Tu bi xêr hatî bav. Ser çava keça min rê nexwar. Ez diçim bo te hindek arî înim. Babî hîn gel xwe kî vebiribûn? Em çûbûne seredana gorê dayika min. Te karek vêre heye? Şivîdî Yaqûbî cîgirê xwe yê danay. Vê ca min jî got belkî tu hez kê bizanî ka kî ye. Baş e. Çi hizira neke. Ew ne kurê min e û ne kurê te ye. Yûsif kurê Rehîlê ye. Bo min hemî tişta bêje. Ka çi çêbûye? Şivîdî ez ji xew rabûm Yaqûbî digote Yûsifî, Hişyar bî xewna xwe bo birayê xwe nebêjî. Gotî tu dibîye pêxemberê Xwedê û wêrisî Îshaqê û Îbrahîmê. Belî pa seyr ew e bo guhêt min. Ewî wisa gotê, Tu dê bîya mamosta û mezinê birayê xwe hemiya û dê hemî xwe li beramberî te çemînin. Û dîsa got, Hemî li ser çûka beramberî te dê rênin û li ser çûkê xwe te maçî ke. Min hemî gava hez kir cêgirê Yaqûbê yekê ji zarokê min bîtin, belê pa. Xwedayê mezin û pêxemberê wisa ya hezkirî. Ev cevbêt ez a razî bim. Anku tu ya piştrastî tu dê ya razî bî, Yûsif bibîte rêberê zarokê me hemiya. Çi ji min nahêtin. Dê ew bîtin ewa Yaqûb bêjîtin. Ev cewa baş ew e hîn ji wekî min bin. Ya piştrast be ez razî nabim li ser. Belê li ser me pêtivî ye em piştevaniya wî bikin. Ew e leyat bêjît rast e. Pêdivî em guhdar bîn bo wê çenda pêxemberê Xwedê gotî. Ez hêvî dikim birêt Yûsifî jî ser wê çendê di razî bin. Tu çenda me jî hişk î. Naçî wî temî ji beramberî Leyayê bêne gotin. Pêdivî em nûke tiştekî bikin. Guhê xwe bide min. Ev çenda bi kurê me jî ve girêdaye. Yûsifî çavê tî de boye hemî tişt û girîngiyeka geleka mezin de tê. Rast e, bavo gelek girîngiyê dide wî. Ev çende me hemî gava li dev dîtî. Û tiştekî dî girîngiya wî şahemiya pitir e. Çimkî em hest pê dikin. Bavo gelek girîngiyê dide wî. Ev çende me hemî gava li dev dîtî. Tiştekî bêje. Yûsifî xewneka dîtî û hîn zanî şilovekirina wê xewnê dê we hemiya şikînî. Tu çi neke, em dê pisyara Yûsifî kê. Eger hewe gotê ya ji hewe diba rastî bêjî. Belê. Belê. Yûsif çi cara neweyiyê nabêjît. Eger tiştek hebî dê bêjît. Linda biçîn. Yehuda, bêhna xwe fireh ke. Yusuf. Belê bira. Bo me bêje erê tu dizanî ku em çend heş birayê xwe yê baş û dilovan Yusufî dikeyn? Ez jî hes we hemiya dikem. Belê pa ka bo min bêje ez ê kengî hindî we hemiya li hêm? Tu bi xwe yê mezin bûyî û tu dizanî cih û astê te çend in dev Xwedayê mezin Yûsif û me bi xwe jî tu gelek divê bira. O hîn behsî cih û asta dikin. Bo me behsê wan ast û cihê te di xewna xwe de dîtîn bike. Erê ma te ji bîr kiriye? Ew xewna te dî dîtî. Ez malê me neşitib çend peyveka keyfa te xweş ket. Piştî ku me zanî bû hekê mezin ji dev Xwedayê mezin bo te hatî, ev e jî bo te xweş e. Erê ma bavê gotî ew e ku min xewneka dîtî? Çimkî min ji bilî wî bo kesekê negotiye. Ne, bavê çi negotiye? Min bi xwe ev xewna a gulê bûy. Ez li pişt dîwarê xaniyê rastiyê bûm û gulê bi wextê bavê gotiye te xewna xwe bo kesê nebêjî. Û bavê gote te tu dê di paşerojê de biya xwedan cihekê bilind. Tu dê xewna xwe hemiyê bo me bêjî. Anku to ji bavê gulê bûy ma ne we ye? Belê em xwe dike nebijne kesê. Pêdivî naker. Em jî birayê te ne û me jî divêt pişikdariyê di xweşiya te de bikeyn. Ez dizanim ku hûn çend heşme dikin û dibîtin tore jî nebin dem ez xewna xwe bo hev dibêjim. Û digel hindê jî ez neşim serpêçiyê li axivina bavê bikim. Yahuda ez ê bêjim ava wî ku te hewl da Yûsifî biqutî. Bes e dîna. Yahuda ya nexweş bo Yûsifî nevêtin. Tenê merema wî ew e, ew piçekiyê tore boy. Ew bû çi Yahudayî wel te kir? Ma te ew tore kiriye? Ji ber ku min hinde tişt bûne gotin. Anku ewa çawa xewna min zaniye, çawa bihesiyayîne? Çimkî ji bilî bavê min bo kesê negotiye. Baş e, ez dê bêjim ava wî ku Yahudayî diviya te biqutîtin. Ne ne we nekey. Bo çi? Ez hez birayê xwe dikem û min nevêtin babo serewana bêşîtin. Ka bije min dîna, bo çi kerbit Yehuda ji min vedibin? Tu dizanî bavê çi digote min dîna? Digote min divêtin bira hez birayê xwe biketin û rêzê ê ku do bigirin. Belha, Zulfa, Leya, lezê bikin werin mi arîna. Tu bi xêr hatî bab. Silavit Xwedê li te bin bab. Silavit Xwedê we jî bin. Xwedê quwetê. Cihê arî dirist ke me ar nemaye. Ev e berhemê salê hemî ye. Di gele zehmet bive bir. Heta ku ez gihiştîme vêrê. Bab, erê tu dizanî birayê me hemî xewna min dizanin. Û ewana çawa zanî? Û ez nizanim. Ewana pisyara xewna min dikir, belê pa min bersiva wan neda. Û hewş min tore bûn. Bela. Belha. Belê pêxemberê Xwedê. Heta vê gavê ez ê piştrast im ku tu agirê xirabiyê nav xêzanê de hildikey. Belê pa min dey nekir min got belkî li xwe bizivirit û xeletiyê di xwe bihêlît. Wekû ya diyar tu ya rijdî ser xeletiya xwe heta tu navbeyna kurên vê xêzanê nexweş key û tenahî nemînît. Ez nizanim merema te çi ye pêxemberê Xwedê. Ez a bêguneh im. Ji bîra xwe nebe şivêdî ez li rexê te bûm. Yûsif jî li def min bû. Wekî wî xewna xwe bo min gotî. Demê xewna xwe bo min vedigêra kesek ji bilî min û wî li wê rê nebû. Û ez bawer nakem kesekê gulê bi tu ji bilî te çimkî tu li pişt wî dîwarî bûyî. Ez dupat dikem ve ku şivîdê ez ya. Tu direwa dikey. Tu direwa dikey. Tu direwa dikey şivêdî min gul dengê te bû li cihê te. Belê pa min xwe tênegihand. Demê ez hatîme jor ve û min tu biçîk dîtîn. Te wel xwe kir heç ku tu ya nivistî. Min dizanî ez neyê xeletim. Berî nika jî te gelek hewlê dayîn ku tu Zilfayê jî wekî xwe lê bikey. Û tu hemî gava Yehûdayê û birayê tu dikeye hevrik bû Yûsivî jî. Tu dilpîsiyê singê zarokê xwe da çînî bû Yûsivî û ser hindê re min xwe bêdeng kir. Ez huşdariyê deme te ku tu careka dî xeletiyeka wisa bike ev e. Dê zarokê xwe hemiya ji te stînim û dê te firêke me wî cihê ew ê tu jê hatî li fedana Babilê. Te zanî min çi got? Ne! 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 Ez sozê dime te pêxemberê Xwedê ku careke dest we nekem tu tore bî û di piya te kem. Min ji bilî te kesekî dî nîne. Ez dê mirim bê te. Çunku min kesekî xwe nemaye. Min li vêrê veşêre. Baştir e ku ev zivirime ve. Mirin bo min baştir e ku tam zivirîne fedanê. Êdî ji te dike. Êdî ji te dike. Ez tê piştrast im ew roja bavê me ye û heyv jî dayika me ye û her 11 stêr jî em î. Bavê me ew gelekê nazdar kirî wê bilind kiriye wê tîmê pîs. Heta wê re deyt bînît ew xwedê ya em bendê twîne xwe bi wî çemînîn. An ku ne birayê twîne. Belê payê bînît heta dey bavê twî jê xwe bi wî çemînîn. Ev rûke yek ji me ji bêrê na derkevît heta em vî babetî digehîne encamekî. Xelet tê negihin ez heş hemî zarokê xwe dikim. Belê pa girê zanim Piyosivî ve ew e ku xwedî cihekê bilindê daye wî. Ez ji hemî dil daxwaz ji kurê xwe dikim ku vê çendê min bigehin û bi birayê xwe nexweş nekin û kerbê jê nerakin ta her aramî hebît. Ka rast in hîn hosa hizir dikin ku Yûsif dê ji dey bavê me jî çêtir bit û ji me hemiya jî mane û di ser hindê re dê bite rêberê me jî. Nika Yûsif hizirê mezin bi xwe dike û hîn zane ev hemî jî ji ber çi ye, ji ber hindê ku bavû gelek pîte pît dide. Zêde barî hejîkirina dayika me bûyî. Belê heta nû kes nizanim bo çî bavê Yûsif ji me çêtir bînît. Erê wî tiştek heye û ew tişt def me ne? Bonê her emîn yê tenî kor û borê di xêzana xwe bi rê ve dibe. Em yê çandinê dikein, dirînê dikein, pazî bi xwe dan dikein, zêrevaniya wan dikein, xwarinê bo dabîn dikein, ji gurga qurtal dikein. Dîsa pîsatiya terş û tewalî jî em ê paqij dikein. Em yê vî barî hemiyê radikein û vê zehmetê hemiyê dibin ser xatira dayik û bavê di xwe. Dê vê cayîn hizira xwe bikin. Piştî vê çendê hemiyê dey bavê me ye radibin wê hejêkirinê hemiyê didene Yûsifî. Û ya şemiyê nexweştir, ev zarokê di xewnê di xwe de dibînîtin, dê bite rêberê me hemiya û dê dadiyê li me hemiya ketin. Serê we eve Yûsifî çavê xwe li vê dinyayê vekirîn. Yêşiyê hindî hejêkirina ku dilovaniyek li dev babo hebû layê xwe bi rakêşîtin. Bavê me yê tariyetiyek aşkera da. Ew dê berpirs bî şer tiştekê rî bide. Û ez sosa bêdeng nabim. Û ez nabime bendê kurê Rehîlê. Em jî razî nabîn. Belê pa em dê çi kein? Belkî hîn bişên evê çendê li xwe diyar nekin. Belê ez ya xwe bêjim. Yûsif vê bihête kuştin. Tu yê axivnên me tirsî dibêjî. Gelek rêz neket biryarê xwe de. Te ji min divêtiyê bêdeng bi. Da bo hewe bêjim baş guhê xwe bidene min divêt bavê me bihête sizadan ser hejêkirina Yûsifî û min divêt ez wî gel xenawî di nav zikê erdî de biveşêrim. Ez bawer im ew wêrekiya li def Yehûdayê li def min nîne. Belê, yê dirist e û em neşên rêberiya wî qebîl kein. Ez hin şên bêhna xwe fireh kem. Erê baş e me heta kengî ser me pêdiviya em buhayî bideyne Yûsifî û rêzê lê bigirîn û serweriya wî ser xwe bisapînîn. Bêhna min jî teng bû. Baş e heta kengî bavê me dê dilovanî bi Yûsifî be to em neşên çi bikin. Dabû ev bêjim, kuştina birayê me ne guhdana bavê me ye û ev e guneheka mezin em dê di agirê cehenemê de sojîn. Min jî ev fikre akirî. Paşî dê tobe kein. Piştî çend roja ku ji kuştina Yûsifî dê daxwazê ji Xwedê ken gunehêt me jê be tu li me biborî. Xwedê mezin e di gunehêt me jê be. Tu jî mezin neke. Gelek rêz neket biryarêt xwe de. A ev e, dê guneha ken û paş daxwaza jêbirina guneha ken. Piştî em wî dikujîn. Paş dê xwe çêkein û dê tobe kein û dê gelek hewl dein hejikirina bavê hemiyê bi xwe bînin. Erê wisa ye. Pa eger Xwedê şiyanên xwe zivrînê bo me nehêlan. Ji ber ku hemî gava derfeta xwe zivrînê bo gunehkara nîne. Eger em xwe nezivrîn diş lanetiya yên hejmartin ta ku roja dumahîkê. Û ev çende dibite şermizarî bi dîf me ve. Hemî serdema dê bêjin kurit bine mala pêxembera, destêd xwe bi xîna birayê xwe pîs kirin.